Baş temaşevanên hêja silav û rêz bo we niha em li dergehê Pêşxabûr Sêmalka ne dergehê di navbera Rojavayê Kurdistan û di navbera Başûrê Kurdistanê de. Îro xelkên Bakur û Rojhilatê Sûriyê pêkhateyên Rojavayê Kurdistanê berê xwe didin dergehê Sêmalka ji bûna ku şehîd Pîro Sine xelkê Rojhilatê Kurdistanê ku di êrişên dewleta Tirk a dagirkerên dijî Bakur û Rojhilatê Sûriyê de şehîd bûbû, xelkê Bakur û Rojhilatê Sûriyê anha berê xwe didin pêş deriyê Sêmalke bi taybetî ku cenazeyê şehîd Pîro Sine ji morga şehîdan ya li bajarê Dêrikê xelkê Bakur û Rojhilatê Sûriyê, hunermendên Bakur û Rojhilatê Sûriyê cenazeyê şehîd Pîro Sine yan jî Mensûr Kerîmiyan ji morga şehîdan ya li navçeya Dêrikê wergirtin û anha jî ber bi deriyê Sêmalka Pêşxabûr yê di navbera Rojava û Başûrê Kurdistanê de tên da ku şehîd Pîro Sine ji Rojavayê Kurdistanê derbasî Başûr bikin û jin jî derbasî Rojhilatê Kurdistanê bin. Weke ku hûn dibînin anha di van kêliyan de cenazeyê şehîd tê, cenazeyê şehîd Pîro Sine xelkê Bakur Rojhilatê Sûriyê em bibêjin hunermendên Bakur Rojhilatê Sûriyê welatparêzên Rojavayê Kurdistanê ji bo dilsoziya bi şehîdan re her kes li vê derê amade ye. Anha weke hûn jî bi awayekî rasterast li ser dîmenan dibînin cenazeyê şehîd Pîro Sine, sînemegerê Kurd, xelkê Rojhilatê Kurdistanê ji bona ragihandina dengê heqîqetê û ji bona ragihandina dengê şoreşa Rojavayê Kurdistanê, Bakur û Rojhilatê Sûriyê berê xwe dabû Rojavayê Kurdistanê û di gelek qadên sînemegeriyê de beşdarî gelek kar û xebatên sînemayê, beşdarî gelek kar û xebatên çandî bûbû. Bi dehan, bi sedan ciwanên Rojavayê Kurdistanê, pêkhateyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê li ser çanda azadiyê, li ser sînemegeriya kurdî, li ser ragihandina dengê heqîqetê perwerde kiribûn, ew pê re gihaştibûn herî dawiyê şehîd Pîroz Sine, xelkê Sine ya Rojhilatê Kurdistanê di encama êrişên dewleta Tirk yên vê dawiyê yên li dijî Rojavayê Kurdistanê yên li dijî Bakur û Rojhilatê Sûriyê de gihişt asta şehadetê anha jî xelkê herêmê li dora cenazeyê şehîd Pîroz Sine kom dibin. Êdî kêliyên xatirxastinê yên dawiyê ne. Êdî hêdî hêdî li vê yan bi taybetî li deriyê Sêmalke Pêşxabûr anha xelk kom dibe. Kêliyên xemgîn in. Gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê şagirt û hevrêyên heval Pîroz Sine êdî xatirê xwe yê dawiyê jê dixwazin da ku wî ji Rojavayê Kurdistanê derbasî Başûr bikin û ji wir jî derbasî Rojhilatê Kurdistanê bikin. Ji ber ku şehîd Pîroz Sine xelkê Rojhilatê Kurdistanê ye û ji bo ji bo ragihandina dengê şoreşa Rojavayê Kurdistanê û ji ber zilma dewleta Îranê berê xwe dabû Rojavayê Kurdistanê li vê derê beşdarî gelek kar û xebatên sînemageriyê bûbû di fîlmên wekî Derîreşkan de, Şengal, Kobanê û Evîna Kurd de cihê xwe girtibû. Bi dehan ciwanên Rojavayê Kurdistanê, ciwanên Bakur û Rojhilatê Sûriyê perwerde kiribûn, lê herî dawiyê di encama êrişên xedar û êrişên hovane yên dewleta Tirk a dagirker ku di van demên dawiyê de li dijî Rojava, Bakur û Rojhilatê Sûriyê dabûn destpêkirin, heval Pîroz Sine gihişte asta şehadetê. Pêkhateyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî ji bo dilsoziya bi şehîdan re û êdî xatirê xwe yê dawiyê ji şehîd Pîroz Sine dixwazin ew ê derbasî Başûrê Kurdistanê bibe, piştre jî derbasî Sineya Rojhilatê Kurdistanê bibe. Her ew cihê ku lê hatiye ji dayikbûn ev jî wê yekê ji me re dide xuyakirin, ji me re dide piştrastkirin. Her çiqasî dagirkerên Kurdistanê sînor û tixûb xistine nava welatê me, lê Kurdên her çar parçeyên Kurdistanê dema ku şoreşa Rojava, dema ku zengilê şoreşê li Rojava lê dida, ji bona ragihandina dengê vê şoreşê, ji bona perwerdekirina ciwanên vê şoreşê bi hezaran keç û xortên Kurd ji her çar parçeyên Kurdistanê berê xwe dan Rojavayê Kurdistanê û di Rojavayê Kurdistanê de şehîd bûn. Heval Pîroz Sine jî yek ji wan kedkaran e, xwedî kedeke gelekî dûr û dirêj e. Ji Rojhilatê Kurdistanê ta bi Rojavayê Kurdistanê ta bi Şengala Başûrê Kurdistanê ew ferman û qirkirinên ku li serê gelê Kurd hatin meşandin, Heval Pîroz Sine li wê derê hazir bû, li kêleka gelê xwe hazir bû. Anha em hinekî dîmenên zindî ji we re veguhêsin. Xelkê Bakur û Rojhilatê Sûriyê, xelkê Rojavayê Kurdistanê li vir amade ne, êdî xatirê xwe yê dawiyê ji heval Pîro Sine dixwazin. Sînemager in, xebatkarên tev çandê ne, êdî xatirê xwe yê dawiyê ji heval Pîro Sine dixwazin. Eger. Eger em li vê derê nêrînan werbigirin dayika Şehîd Hevrîn Xelef Yadê şehîd namirin. Serê me tevan sax bê. Hûn li hemberî êrîşên dewleta Tirk a dagirker çi dibêjin? Heval Sino ji xelkê Rojhilatê Kurdistanê ye. Hatibû Rojavayê Kurdistanê. Hûn ji bo xelkê. Serî de em dibêjin serê malbatê sax bê û serê hemî gelê welatparêz sax bê. Banga xwe dikînin dewleta Tirkî, mesaja xwe dikînin dewleta Tirkî û heçî kesê ku destekê jî dide dewleta Tirkî. Bila ew bizanin keç û xortê me sînûr pêşiya wan nînin. Bakur, Başûr, Rojhilat, Rojava tenê yek parça Kurdistan e. Keç û xortê me sînor pêşiya xwe nehdîtine û li pêşiya wan namînin û wê sînorê dijmin danî ku ew sînorê dijmin danî wê wî dijminê mecbûr bikin ew dijminê werê wî sînorê xwe ji pêşê rake. Ji ber ku sînor bi xwîna xwe rakirine. Em ê dev ji doza wan bernedin. Em dayikê Rojava dibêjin dayikê Rojhilat. Destê me destê hev de dayika pîro. Xa Kurdistanê kiriye diyar ser pîroz bê. Ji bo axa Kurdistanê dehye pîroz bê. Em her zarokekê xwe didin çi li bakur, çi rojhilat, çi rojava. Ferq û cudahî neqebê de nînin. Berxê Kurdistanê ne ji bo azadiya miletekî, ji bo azadiya axa Kurdistanê rizgar bibê. Ev lingê gemar nemîne li ser axa Kurdistanê, em hazir in heta dayikê wan jî canê xwe bidin. Ji ber zarokê me sînor nehiştine, em nahêlin ew sînor were girtin neqeba Rojhilat û Rojava de. Em dîsa dibêjin serê malbatê sax bê, şehîd namirin, şehîd namirin. Bijî, bijî, bijî Rêber Apo xeta azadiyê ji me re danî. Spas ziyade serê me tevan sax bê. Belê ev jî dayika Şehîd Hevrîn Xelef siyasetmedara Kurd Şehîd Hevrîn Xelef ji vê derê ji Rojavayê Kurdistanê Bang li welatparêzên her çar parçeyê Kurdistanê dike ku ji bona rizgarkirina Kurdistanê û ji bona pêkanîna azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ya Rêbertî û bi taybetî di hizûra hevalê Şehîd Sino yan jî hevalê Şehîd Pîroz Sine de asta têkoşînê bilindtir bikin û her kes xwedî li nirxên şoreşa Rojavayê Kurdistanê derkevin. Anha di van kêliyan de gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê li dora darbesta Şehîd Pîroz Sine kom dibin da ku xatirê xwe yê dawiyê jê bixwazin. Êdî heval Pîroz Sine kedkarê sînema kurdî ku li ser xeta heval Xelîl Dax ku li ser xeta heval Sehîd Evran û bi dehan hevalên din yên şehîd têkoşiya heta henaseya xwe ya dawiyê li ber xwe da û herî dawiyê di encama êrîşên dewleta Tirk a dagirker de gihişt asta Şehadetê an hawê wî ber bi warê wî ber bi Sineya Rojhilatê Kurdistanê ve oxir bikin. Anha ev jî dayik in dirûşmeyan berz dikin, silavên xwe ji malbata heval Sine û ji xelkê yan jî ji malbata heval Pîroz Sine û ji xelkê Rojhilatê Kurdistanê re dişînin. Dayikên welatparêz in, dayikên Kurd in, dayikên Ereb in, dayikên Suryan in ji bo fedekariya şehîdan, ji bo dilsoziya bi şehîdan re Berê xwe dane vê derê da ku beşdarî merasîma heval Pîro Sine bibin. Anha di van kêliyan de darbestê heval darbestê heval Pîro Sine li ser pilan li ser milan tê hilgirtin da ku wî bibin oxira da ku wî bibin oxira dawiyê. Anha di van kêliyan de darbestê heval Îro Sine kedkarê sînema kurdî, kedkarê çanda kurdî li vê derê hilgirtine û êdî wî ber bi axa dawiyê ve oxir dikin, wî ber bi oxira dawiyê ve oxir dikin. Gel li vê derê bi hêrs e, dibêjin ew keda ku heval Pîroz Sine ji bo Rojavayê Kurdistanê dayî, ew ê xwedî lê derkevin, ew ê wê têkoşînê, wê têkoşînê bigihîjinin mîrateyê. Heval Pîroz Sine careke din bibêjim xelkê Rojhilatê Kurdistanê ji bo ragihandina dengê şoreşa Rojavayê Kurdistanê berê xwe dabû Rojavayê Kurdistanê vaye em dibînin îro gelê Kurd her çiqasî dagirkeran her çiqasî dagirkeran sînor danîne pêşiya me Kurdan her çiqasî xwestine me ji hevdû cuda bikin lê ev helwesta gel ev sekna gel îro vê yekê parçe dike waye gel wê ji Rojavayê Kurdistanê cenazeyê heval Pîro Sine derbasî Başûr bikin ji wir jî derbasî Rojhilatê Kurdistanê bibin. Heval Pîroyê ku ji bo Rojavayê Kurdistanê kedeke bêhempa dabû, ji bo Şengalê kedeke bêhempa dabû, di encama êrîşên dewleta Tirk re de kete şehîd bibû. Waye îro gelê Rojavayê Kurdistanê bi hêrsekê mezin xwedî li heval Pîro derdikevin û wî oxirî. Axa dawiyê dikin. Wî dişînin Rojhilatê Kurdistanê bi dirûşmeyên tolhildanê, bi dirûşmeyên heta ku em Kurdistanekî azad û azadiya fîzîkî ya Rêber Apo pêk bînin, em ê têbikoşin, em ê li ber xwe bidin. Bi van dirûşmeyan heval pîroz Sine Oxirî axa dawiyê dikin. Dayikên şehîdan in. Dayika Hevrîn Xelef e, welatparêzên Kurd in. Dayika Şehîd Hevrîn Xelef e, welatparêzên Kurd in. Wêneyên heval pîro hilgirtine û soz û peyamên berxwedaniyê didin. Gel bi hêrs e, dibêjin em ê ji dewleta Tirk a dagirker re xwe bêdeng nekin. Em ê tola hevrêyên xwe hilînin. Ew çiqas êrîş bikin ew ê nikaribin vîna me bişkînin. Gel li vê derê vê peyamê dide, gel vê derê vê helwestê dide. Her çiqasî heval û hevrêyên heval pîroz sine, xemgîn in, dilşewat in ji ber ku wana hevrêyekî xwe yê giranbuha, kedkarekî gelê xwe, fedekarekî gelê Kurd, ew wî oxirî axa dawiyê dikin şehîd bûye, lê li hemberî vê dilxemgîniya wan gel wê peyamê dide pêş ku ew ê tola hevrêyên xwe yên şehîd hilînin. Belê niha di van kêliyan de bi vî awayî ye gel cenazeyê şehîd gel cenazeyê şehîd gel cenazeyê şehîd hildigirin. Anha di van kêliyan de bi vî awayî ye. Em ê hewl bidin nêrînan werbigirin. Eger derfet hebe hûn rê bidin me ya din. Em ê hewl bidin nêrîna werbigirin niha Hevseroka Tev Çandê Hevala Sumeye Şukrî li gel me ye. Hevala Sumeye em dibêjin şehîd namirin serê me tevan sax be. Hûn hinekî behsa rola heval Pîro ya di nava şoreşa Rojavayê Kurdistanê de bikin. Ji Rojhilat ta bi Rojavayê Kurdistanê kedeke çawa meşand? Weke xebatkarên çand û hunera demokratîk hûn ê çawa bibin şopgirên rêya heval Pîro? Bi rastî di serî de em sersaxiyê ji hemû miletê Kurd dixwazin û ji malbata wî bi taybet. Wek hûn dibînin niha miletê me yê Rojavayê Kurdistanê li vê derê ne, li ser gora Şehîd Pîro ne. Rastî em em nikarin em çi bêjin ji ber ku hevalekî pir hêja bû. Şehîd Pîro gelek kar û xebat di Rojavayê Kurdistanê dikir. Di çi milê eskerî de kemîra wî ji destê wî qut nebû. Di nav xebatê tevçan de jî gelekî kar kir. Di sînema me yê Rojavayê, Komîna Sînema Rojava de. Bi rastî hûn dibînin yanî xebatkarê wî nin. Em çi bêjin, ev dagirkerî Erdogan rojane li ser serê me, ser bajarokê Rojava bombara dikin. Yanî sivîla dixîne, ne armanca wî ne eskerî tenê. Ev heval Pîro jî hevalekî endamekî çandê bû, sînemegêr bû. Yanî xwest karekî di Rojavayê Kurdistanê bike ama mixabin dijmin nahêle. Nahêj ti kes bigê hev. Ama em dibêjin bangawaziya me li tevahî cîhanê, li tevahî miletê Kurd û Kurdistanê ku bibin yek xwedî li gelê xwe derkevin, li hunermendê xwe derkevin. Ji ber wê jî Ev birsiv ji heya ji vir heya Erdogan got ti carî nikar me ji hev qut bike. Em ê yek dil, yek rih, em ê xwedî li hunermendê xwe derkevin û em ê bidin şopa dû Şehîd Pîro. Belê, belê gelekî spas temaşevanên hêja weke ku hûn jî dibînin ev niha heval û hevrêyên heval Pîro li dora darbesta şehîd kom bûne her çiqasî xemgîn in êdî xatirê xwe yê dawiyê jê dixwazin. Da ku wî oxirî axa Rojhilatê Kurdistanê da ku wî oxirî axa Rojhilatê Kurdistanê bikin êdî li vê derê amade ne. Ez ê niha hewl bidim xwe bigihînim gel hinek gel hinek şagirt û û hevrêyên heval Pîro heval Pîro Sine yek ji xwendekarên wî yek ji kesên ku Pêra karên dûr û dirêj meşandiye serê me tevan sax bê şehîd namirin. Hûn hinekî behs û qala rola heval Pîro ya di nava şoreşa Rojavayê Kurdistanê de bikin. Bibûre. Belê ew gelekî xemgîn e, hestiyar e ji ber ku wana hevalekî xwe yê gelekî giranbuha ji dest daye. Kedkarekî gelê Kurd ji dest dane, kedkarekî gelê Kurd şehîd bûye, kesê ku ji bo Azadiya gelê xwe û ji bo ragihandina dengê heqîqetê kesê ku bi salên dûr û dirêj têkoşê anha li vê derê kêliyeke rêzgirtin dest pê dike ji bo bîranîna giyanên şehîdan eger hevalê me dîmen nîşan bidin zêdetir li vê derê girseya gel. Belê temaşevanên hêja ev jî kêliyeke rêzgirtinê bû ji bo bîranîna şehîdan û ji bo silavkirina ked û emega şehîdan weke ku hûn dibînin anha bi sedan bi hezaran gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê pêkhateyên Rojavayê Kurdistanê li vê derê kom bûne da ku weke dilsoziya da ku weke dilsoziya bi şehîdan re li vê derê kom bûne û ew ê heval pîroz sine xatirê xwe yê dawiyê jî bixwazin û wî derbasî ji başûr derbasî Rojhilatê Kurdistanê bikin ew jî li ser daxwaza malbata wî Ew ê li Sineya Rojhilatê Kurdistanê her li cihê ku lê ji dayik bûye were oxirkirin anha jî axaftin li ser navê Meclîsa Malbatên Şehîdan tê kirin. Eger em beşekî ji axaftina Meclîsa Malbatên Şehîdan û peyamê wan veguhêzin. Em dibêjin ji Rojavayê Kurdistanê heta Rojhilatê Kurdistanê em dayika şehîd, em bavê şehîd, em serê we maç dikin, em bêjin bila serê we sax be, serê gerîlayê serê çiya sax be, serê malbatê şehîda sax be, serê rêberê gelê Kurd sax be. Her kes dizane êrîşê dewleta Tirk li ser Rojavayê Kurdistanê heval Pîro jî ew jî wek însanekî berxwedêr, wek însanekî welatparêz, wek însanekî hazir baseyî Rojavayê Kurdistanê bû, bila dijminê me zanibe em miletê Kurd ti cara sînora nas nakin. Em ti cara rê ber me nayên girtin. Li Rojava be, li Bakur be, Başûr be, li Rojhilat be em hazir in heta nuqta xwîna xwe ya dawî. Em dibêjin, dayikê me yê ku îro di greva birçîbûnê de, dayikê şehîdayên Rojhilat, dayikê me yê şehîdayên Bakurê Kurdistanê yê ku îro di greva birçîbûnê de, dayikê ku zarokê we zîndana de, em ji Rojavayê Kurdistanê, em dibêjin çalakiya we pîroz be, em jî li pişta we ne. Bila dijminê hov, bila Erdogan, em ne ji xeyalê te, em ne ji tang û topê te em natirsin. Em malbatê şehîda hene, miletekî berxwedan heye. Em bi malbatê şehîda, bi dayikê şehîda, bavê şehîda, bi hevjîn û zarokê şehîda, dijmin zanibe. Heta ku ew ke şehîdbî nehene, heta ew ku em zarokê ku wehîdê dê xwe, zarokê ku ji dê û bavê xwe dixerin, baş dizanbe em ti cara nayê şikandin, mesafayê 8 rojan e. Belê temaşevanên hêja ev jî niha gotara Meclîsa Malbatên Şehîdan e li vê derê li Rojavayê Kurdistanê silavên xwe ji bo xelkê Rojhilatê Kurdistanê dişînin bi taybetî ji bo bîranîna heval pîroz Sine sozên tolhildanê didin anha ez ê helwesta Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD werbigirim şehîd namirin serê me tevan sax bê hûn li hemberî êrîşên dewleta Tirk a dagirker Helwesta we bi taybetî hedefgirtina kesayetên sînemager, hedefgirtina kesayetên rewşenbîr, peyam û helwesta we ji vê derê ji Rojavayê Kurdistanê, ji qada şoreşê ta bi Rojhilatê Kurdistanê, ta bi her çar parçeyê Kurdistan çi ye? Hûn ê çi bibêjin? Serî de em ji bo malbatê, ji bo hemû gelê xwe ê Rojhilatê Kurdistanê em dibêjin serê we sax be. Rastî jî şoreşa Rojavayê Kurdistanê bûye melevaniya ji bo hemû şoreşgerên çi di qada siyasetê de be, çi di qada rewşenbîrî de be, çi di qada sîneme de be. Ji bo wê jî hevalê Pîro ti cara sîlah ranekiribû. Tenê dixwesta ku îro ev kêliyên berxwedanê, kêliyên ku pîroz li vê axê tê çêkirin, dixwesta bi dîmen bike ji bo cîhanê hemûyê raber bike û rastî û heqîqeta vî gelî bide naskirin. Lê ev rastî û heqîqeta heye xweşiya dewleta Tirk nehat. Dewleta Tirk bi hemû rengê hovatiyê ti sînora nas nake. Ji bo wê jî êrîşên herêmê me dike, êrîşê rewşenbîrê me dike, êrîşê vê şoreşê dike. Em dibêjin bi vîna vî gelî, bi hevgirtina vî gelî, bi xwedîderketina gelan bi hev re, çi li Bakur bê, çi li Başûr bê, çi Rojava bê, çi li Başûrê Kurdistanê bê, gelê Kurd Bi rastî û heqeta Rojavayê Kurdistanê, bi heqeta dîroka Kurdistanê ve girêdayî ye, wê ti cara gava paş de navêje, wê her tim bi şehîdê xwe ve girêdayî. Em dîsa dibêjin bila serê malbatê sax be, berxwedan jiyana di vê qadê de tenê slogana ku em davêjin û bilind dikin ew e slogana berxwedan jiyana. Ji bo wê jî ev gel soza xwe bi şehîdê xwe re daye, bi axa xwe re daye, bi Hemû em bêjin destkeftiyên vê şoreşê vedane, ji bo wê jî wê gava paş de navêje, bêjin berxwedan jiyan e, berxwedan jiyan e, şehîd namirin. Spas serê me tevan sax be. Şehîd namirin temaşevanên hêja weke ku we jî dîtî ev jî peyama Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD di merasîmên oxirkirina heval Pîroz Sine de ku niha xelkê Rojavayê Kurdistanê xelkê Bakur Rojhilatê Sûriyê xatirê dawiyê ji heval Pîroz Sine dixwazin êdî dê wî derbasî Rojhilatê Kurdistanê bikin da ku li axa Rojhilatê Kurdistanê, li axa Sine ya kevnar li wê derê oxirî xaka dawiyê bê kirin. Bêguman ew jî li ser daxwaza Heval Pîro Sine pêk hatiye. Heval Pîro Sine ji Rojhilatê Kurdistanê ta bi Rojavayê Kurdistanê ji bo belgekirina kêliyên şoreşa Rojavayê Kurdistanê ji bo ragihandina dengê heqîqetê û dengê şoreş û an jî dengê şoreş û reseniya gelên Bakur Rojhilatê Sûriyê berê xwe da vê derê li qada şoreşê kar û xebateke bêhempa meşand bi dehan bi sedan ciwanên Kurd ciwanên ji pêkhateyên din perwerde kirin da ku dengê şoreşa Rojavayê Kurdistanê li her derê cîhanê olan bide li her derê cîhanê belav bibe ked û têkoşînekî eman û bêhempa da meşandin ji ber wê yekê em dibînin îro Xelkê Rojavayê Kurdistanê ji Şehba bigire ta bi Kobanê ta bi Cizîrê li her deverê sînemeger, kedkarên çapemeniya azad, welatiyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê, kesayetên welatparêz, hunermend li vê derê amade ne da ku beşdarî merasîma oxirkirina heval Pîroz Sine bibin. Ew jî wekî dilsozî û wefedariya bi şehîdan re anha jî li vê derê peyamên tolhildanê têne dayîn. Dibêjin çawa ku heval Pîroz Sine ji Rojhilatê Kurdistanê ta bi Rojavayê Kurdistanê têkoşîneke eman û bêhempa da meşandin, ew ê jî bibin şopgirên rêka wî, ew ê tu carî xwîna wan li erdê nehêlin. Keda keda ku heval Pîroz Sine li dû xwe hêlayî ew ê bigihîjinin serkeftinê, ew ê bigihîjinin Zaferê anha li vê derê pêkhateyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê amade ne. Êdî xatirê dawiyê ji heval Pîroz Sine dixwazin dê wî derbasî Rojhilatê Kurdistanê bikin. Xelk li vê derê bi hêrs e. Tekez dikin ku ew ê li dû rêka şehîdan bimeşin anha jî axaftin tê kirin. Em beşekî ji axaftinan dîsa bi awayekî rasterast ji we re veguhêzînin ser ekranê temaşevanên hêja. Li vê derê jî dîsa sozên tolhildanê tên dayîn. Em beşekî ji axaftinan veguhêzin. Çi kesek heye dixwest wî tune bike. Dinya tehtiya ku gelê Kurd ku bi destê xwe bi keda xwe avakir dixwest wê tune bike. Lê bi sekna me, bi tekoşîna me, me ji dijmin re got na. Em ê serê xwe rakin, em ê tekoşînê bikin û em ê li ser bikevin. Bi keda xwe serê herî hazir yê ku îro bi hezarên şehîdan dane li hemberî dijmin. Hunermend Hevalê Pîro bi salan di hunerê re kar dike. Ev yekem bû kesekî ku di rêza fîlma kurdî de ku mihra xwe lê da. Tava Sor Evîna Kurd û bû şervanekî hunerger, hunermend li hember dijminê xwe. Serokatî dibêje hunermend pîrozbahiyê civakê ye. Dijmin dixwest ku pîrozbahiyê jî bişkêne. Lê em ji dijmin re dibêjin hunermend ruhê civakê ye û ruhê civakê dike li hemberî dagirkeriyê. Em dîsa dibêjin li ser navê çand û huner û hemû saziyê xwe em dibêjin Serê malbata Şehîd Mîro Saxê wê serkeftinê me be, wê serkeftinê me be, bijî Rêber Apo, bijî ji Rêber Apo. Belê temaşevanên hêja dîsa li vê derê soza tolhildanê tê dayîn. Kesên ku diaxivin tekeziyê li ser wê yekê dikin ku ew ê tola heval pîroz Sine li erdê nehêlin û keda wî bigihîjinin Zaferê û ew ê rêka wî bişopînin. Anha jî wesîqeya heval pîroz Sine, wesîqeya şehadetê wê bê xwendin. Meclîsa Malbatên Şehîdan li vê derê wesîqeya şehadetê ya heval pîro dixwîne. Em lê binêrin. Eyşê, navê bab Mehmed Seyid, dîrok û cihê şehadet dayikbûnê sal 1984 Sine, dîrok û cihê şehadetê 28 28 çara, 24 heyva dozdeha 2023 Tirbespiyê. Belê di şexsê vî hevalê me yê nemir de, fermandarê nemir de, hevalê pîro em hemî şehîdên tekoşîna rizgariya gelê Kurdistanê em bîr tînin. Û di bîranîna we de bejna xwe tewînin, şehîd namirin, şehîd namirin, bijî û her bijî Rêberê Mirovê Rêber Apo. Belê temaşevanên hêja anha jî xatirê dawê nizanim eger hestê we guncav bin we û heval Pîro bêguman we gelek kar û xebat bi hevdû re meşandiye. Îro heval û hevrêyê we kedkarek gelê Kurd encama êrîşên xedar ên dewleta Tirk a derket de şehîd bû. Hûn ê çi bibêjin derheqê heval Pîro de, derheqê keda wî de? Taba Pîro li erdê nakeve. Em ê bidin dû soza şehîda. Şehîd namirin. Tenê pê bêjin. Serê me tevan sax be. Em ê hewl bidin peyamên ew jî anha bi navê Rojhilatê Kurdistanê axaftin tê kirin. Em axaftinên gelê Rojhilatê Kurdistanê veguhêzin ku ji bo heval pîroz sine diaxivin em bibînin ew çi dibêjin. Şehîdî Rojava ye, şehîdî Başûr e, şehîdî gelî Kurd e. Heta Rojhelat! Heta Rojhelat! Li şarî berxwedêrî Sine silavî xwe dişênim ji bo Rêber Apo, Rêberî gelî Kurd, Rêberî mirovayetî. Şehîd Pîroz Sine qehremanekî Rojhelat bû. Hat li Rojava giyanî xwe bext kir, xizmeta Rojava kir, xizmeta gelê û axa xwe kir. Sersaxiya xwe li serî da li Rêber Apo, li dayikî şehîdan, li malbatî şehîdan dikem. Hûn bi xêr hatin ser ser û ser çaviyê me. Hûn bi xêr hatin ji bo oxirkirdina şehîd pîroz ne. Hûn bi xêr bin ser ser û ser çaviyê me. Em ê bi qehremananekî wekû şehîd Pîro. Dijmin têk bişkênî, Erdoganê faşîst têk bişkênî. Em yekî, Bakur yek e, Başûr yek e, Rojava yek e, Rojhelat yek e. Em yek parçe ne. Şehîd namirê! Şehîd namirê! Şehîd namirê! Şehîd namirê! Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Bê Serok jiyan nabe! Bê Serok jiyan nabe! Bê Serok jiyan nabe! Bê Serok jiyan nabe! Belê ew jî peyama xelkê Rojhilatê Kurdistanê bû. Digotin her çar parçeyê Kurdistanê yekê her çiqasî neyar û dagirkerên gelê Kurd bi danîna van tixûb û sînoran xwestine me gelê Kurd ji hevdû qut bikin. Lê îro mînaka heval Pîroz Sine û bi sedan û bi sedan şervan û mîlîtan û kedkarên din ku dema zengilê şoreşê li Rojavayê Kurdistanê lê da berê xwe dan şoreşa Rojavayê Kurdistanê heval Pîroz Sine jî yek ji wan nimûneyan e ku wê yekê bi şênberî ji me re piştrast dike her çiqasî neyar û dagirkerên Kurdistanê sînor xistine nava me lê dema ku li Kurdistanê Şoreş lê dide li kîjan aliyê Kurdistanê be gelê Kurd, welatparêzê Kurd qefle bi qefle bê ku sînoran nas bikin, sînoran dişikeynin, sînoran ji nav dibin û berê xwe didin wî parçeyê Kurdistanê û beşdariyê di şoreşê de dikin. Anha kêliyên xatirxwastinê yên dawiyê ne. Gelê Rojavayê Kurdistanê êdî wê darbesta heval pîroz ne, kedkarê azadiyê, sînemegerê Kurd, kesayetê ku li ser şopa Heval Xelîl da ser heval Seyîd Evran û bi dehan şehîdên din yên Kurdistanê meşiya û berê xwe da Rojavayê Kurdistanê anha kêliyên xatirxwastinê yên dawiyê ne. Anha xatirê dawiyê jê dixwazin êdî dê wî ji Rojavayê Kurdistanê derbasî Başûrê Kurdistanê bikin û ji Başûrê Kurdistanê jî derbasî Rojhilatê Kurdistanê bibin. Kedkarê azadiyê, cenazeyê kedkarê azadiyê hilgirtine ser milan Wî ber bi axa dawiyê ve dibin. Wî ji Rojava derbasî Başûr û ji Başûr jî derbasî Rojhilatê Kurdistanê dikin. Ew kedkarê azadiyê ku ji bo ragihandina dengê şoreşa Rojavayê Kurdistanê têkoşîneke bê eman meşand û di encama êrişên dewleta Tirk a dagirker de gihişt asta şehadetê, îro gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi tevahî pêkhateyên wê ve xwedî li ked û emekê şehîdan derdikevin, cenazeyê wî hildigirin temaşevanên hêja. Ev Rojavayê Kurdistanê êdî derbasî Başûrê Kurdistanê dibe û ji wir jî derbasî Rojhilatê Kurdistanê dikin. Cenazeyên şehîd hilgirtine ser milan êdî kêliyên xatirxwastinê yên dawiyê ne. Dê heval pîroz tine. Kedkarê gelê xwe, kedkarê azadiyê êdî ber bi axa dawiyê ve oxir bikin. Îdî hîdî hîdî girseya gel, welatiyên Bakur û Rojhilatê Sûriye, welatparêzên herêmê, kedkarên sînemaya Kurdî, xebatkarên çand û hunera Kurdî li Rojavayê Kurdistan, Bakur û Rojhilatê Sûriyê êdî xatirê xwe yê dawiyê ji heval pîroz sine, sînemegerê Kurd, kedkarê gelê Kurd ku bi salan ji bo ragihandina dengê gelê xwe ew neyar û dijminên ku digotin dîroka Kurdan tune ye, Kurd ne xwedî dîrok in, ewa heval pîroz sine û bi dehan heval û hevrêyên din bi keda xwe ew yek nîşan dan ku bi keda xwe ew yek nîşan dan ku ew yek ne rast e, ew yek ji rastiyê dûr e, gelê Kurd jî heye, xwedî hebûne û waye îro li ku derê demê zengil û çirûska şoreşê lê lê dide, çi rojhilat, çi başûr, çi bakur, çi rojava bi hawara hev ve diçin. Li Rojavayê Kurdistanê jî ev mînakê herî şênber derket holê dema ku zengilê şoreşê li Rojavayê Kurdistanê lê da bi dehan keç û xortên Kurd bê ku sînoran nas bikin, bi sedan bi hezaran bê ku sînoran nas bikin berê xwe dan Rojavayê Kurdistanê, li ser axa Rojavayê Kurdistanê di tevahî qadên jiyanê de li ber xwe dan, ciwan perwerde kirin, şehîd bûn. Ew yek bi taybetî di berxwedana sedsalê ya Kobanê de jî bi awayekî pir aşkereyî derket holê ku çawa gelê Kurd xwedî li hevdu derdikevin. Heval Pîroz Sine jî bêguman yek ji wan kedkaran e, yek ji wan fedekaran e ku salên dûr û dirêj ji bo azadî û rizgariya gelê xwe têkoşaye.